ما شبان هجان هاجي من دبستانا سيدة زينب بمرة مامستيا عرب أمينا ناس بكن بهفرة بلي الاسم كي نسرين ماموستا نسرین جبرو جا زمان دایک یا جیهان ام دخوازن هستین و بگیرن هروها ام گرینگیا زمان دایک جبو جواکان جبو ملتان جوا گهدار بکن زمان دایکش بو جواکان پرگیرینگه جی زمانی کevin و جی زمان هبون لی هر دچو پیش دکتن وک میناک زمانی سومری لیور جی هر کس به زمانی خود خوینه او یک جی پرگیرینگه پیکاتیا عرب هر وها پیکاتیا کرد جی به زمانی خود خوینن لیکیلکا ویشی هنگ زمانی دن تین داین وک میناکا زمانی انگلیسی افتشتکی نو بو کلوه هرمی هر کس به زمان خود بخوینه او یک جی پشتی شورش روجاوای کردستان پیکات هستو نرینه تدوی درباره دچنه بێگومان هەر کەس بە زمانی خۆ دخوینە بڤێ یەکێ سەربلند û kêfxweşin kes ne mecbûr e ku zimanekî ji bilî zimanê xwe yê dayîkê bixwîne weke mînak zimanê erebî jî ji bo xwendekarên ereb kurdî jî ji bo xwendekarên kurd têdayîn yanî zimanek li ser xwendekar nayê ferskirin her wiha zimanê ingilîzî jî di nav materyalan de heye hûn wek pêkhateya ereb ti zehmetî hatin pêşiya we di dersdayîna materyalên nû de em wek pêkhatiya ereb me ti zehmetî nekişandin ji ber ku berê zimanê erebî dihat dayîn lê pêkhatiya kurd zehmetî pir dikişandin ji ber ku materyal nû bûn bi zimanê kurdî wan herî zêde zehmetî kişandin كلمة أخيرة إذا بدك تقولي تفضل شكرا gelek spas ji bo we û bi boneya roja cîhanî ya zimanê dayîkê hestekî serbilindiyê ye ku her kes bi zimanê xwe diaxive û silav ji bo hemû kesên ku bi zimanê xwe diaxivin û pê dixwînin بلي قالك سباس بوا بلين هاجي خندكارك جبكاتي عرب القلمية مويجي ناسبكن اسم الكريم نغم محمد عيسى سرچوان نغم تو چاوایی باشی نغم تو رفی چندایی refê yazda zanistî بله نغم تو ایرو بزمان خوی دایکی دخوینی هستکی چاوای کومروف بزمان خوی دایکی بخوینه bi rastî hestekî pir xweş e ku mirov bi zimanê xwe bixwîne çi kurd çi ereb û çi jî Sûriyan be hestekî xweş e bi rastî بله ev چند سال چی وی کو تلوی دبستانی دخوینی 2 sal بریاوی تو الجم رژیمی یعنی تل جم رژیمی انتخواند یا نه na dîsa jî diçim Kurdan بله چه جداهید ناورا متریالین رژیمی وین ریوی بریا خو سرده هیا بنریناته bi rastî cudahiya navbera wan de ku li vir bêhtir giringiyê didin xwendin û wan e dayînê materyal başin hinekî zehmetin lê bi mamosteyan re hêsan dibin ev cudahiya navbera wan de ye بله نغم تکیلیا ناورا ماموستا و خندکاران ده چاوایا têkilî pir başin mamoste û xwendekar texsîr nakin بله لگلک جهان هنه کس بزمان خوی دایکی ناخوینن تو جوان را چه دویجی yê ku bi zimanê xwe yê dayîkê nexwîne ez jê re dibêjim bi zimanê xwe yê dayîkê bixwîne ji ber ku ev mafekî te yê rewa ye بله نغم گوتنکی تیا داوی هبی بخوازی ببیجی کرم بکه gotineke dawî bi rastî ez ji her kesê ku dev ji dibîstanê berdaye dibêjim ku divê dîsa vegere dibîstanê û bixwîne ji ber ku dibîstan û xwendin tiştekî pir xweş e û bi hebûna wan li dibîstanan wê pêşeroj kamil û temam bibe بله گلک سپاس سرکفت